برپرسیارên peyda qonağa yekê ji vekişana çekdarên xwe ji deverên sînorî bi Tirkiye re ragihandin. Pabendiya xwe bi rêkeftinan re tekez kirin. Zêdan El-Asî berpirsiyarên nivîsingeha berevaniya çekdarên peyda ragihand ku rêkeftin navbera Qeseda û Tirkiye û Amerîka da hatiye kirin ku çekdarên peyda ji navçeyên sînorî bi Tirkiye re vekişin. û îro qonağa yekê ji vekişanê kete warê cîbicîkirinê da. Her wiha El-Asî got ku pêngava yekê ji proseya vekişanê di 24 vê mehê de dest pê kir. Bi taybetî ji Serêkaniyê û çekên giran ji wê navçeyê hatine dûrkirin û xalên leşkerî radestî hêzên navxweyî kirin. Berpirsiyarên nivîsingeha berevaniya çekdarên peyda got jî heta 26 vê mehê jî pêngavên vekişanê berdewam bûn û îro proseya vekişanê bi dawî hat û kete warê cîbicîkirinê da. Her wiha Asî di dawiya gotina xwe de got ku ev rêkarên li ser erdê hatine cîbicîkirin wê çendê didine xuyakirin ku ew papendin bi xalê rêkeftinan re û di pêşerojê de jî wê bapendî rêkeftinan bin. Ev karên ku peyda pê dirabel navçeyên Kurdî li Rojhilatê Çemê Feratê heman kar bû dema ku berî ji Efrînê vekişa û li gorî tevaya amajeyan peyda hewl dide rolek wê di navçeya aram de hebe. Lê peyda ji aliyê welatên ku wê navçeya aram ava bikin nayê qebûl kirin û dawîn helwêsta peyda ew bû ku rû li rejêma Esed kir û daxwazî jê kir çarenivîseke guncaw ji rewşê re bibîne.